Li navenda Agiriyê bajarê Serhedê ez îro mêvanê camêrekî gelekî hêja me. Mêvanê dengbêj Elî Osman im. Selam aleykum. Ew bi nîşan Elî Osman hûn meraq dikin kê ye Elî Osman ev xortê hanê delal û şêrîn û bedew û li hev hatiye. Me selam da cemaetê ne wisa ye? Hûn baş in selamet in? Merheba xwe min ji we re. Elî Osman dengbêjekî şêrîn û delal e ku ji mala wî, bavê wî, kalkê wî, apanê wî hemî dengbêj in. Merheba Şer Elî Osman. Serçava ser sere. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im. Tu çi dikî, dîwanekî te yê xweş, te civatekî wa çê kiriye, tu çer dikî, tu ji wan re kilama dibêjî, hûn çi dikin hela ji min re behsa xwe kenkî. Ew em xwe re wan re kilama dibêjim. Tu çend salî Elî Osman? Neh. Neh salî. Diçî mektebê? Erê. Baş e. Tu kilamê dengbêjî çawa elmî, çima kêfa te jê re hat? Wele kêfa min, min wisa ku min dînlemiş kir, kêfa min wisa pê re hat. Kilamê kê dibêjî? Kêjan dengbêjî dibê? Tu kilamê xwe ji kê elmî? Ez ew ê xalê bavê xwe. Kê ye xalê bavê te? Kemal. Ha dengbêj Kemalê Axirî. Tu kilamê xwe ji wî elîmî. Bavê te bi xwe jî dengbêj e, apanê te jî dengbêj in. Erê. Ne wisa, pîrka te jî dengbêj in. Erê. Baş e. Tu her roj kilam dibêjî Elî Osman? Erê. Baş e. Te îro em ji te rica kirin te ji me re kilamekî bêjî gelo? Erê wele. Kêjan kilamê tê bêjî gelo? Ez ê were Heson Nazê bêjim. Heson Nazê. Erê. Heson Nazê kilamekî dirêj e, zor e, zehmet e. Çend qitayî wî tu zanî? Sê qitayî zanî. Her sê qitayî zanî. Erê. Ê de destê xwe bavê gohê xwe ji me re kilama Heson Nazê bêje. Temam. Ewilî xwe bide naskirin, bêje ez dengbêj Elî Osman. Ez dengbêj Elî Osman, nêva min jî îro hatine, ez ê wan re kilama Heson Nazê bêjim. De kerem ke. Nazê digo Heso dewre we dewre we we dewre E olo Heso malik şewitya Xazgincê me mala bavêm riştine Qeledê me birîne şerbeta me xwarine wî Wey bê baba ez hatime ez hate hela gotinê te nazê re çi ye çi nîne nazê O bê rebene û ê nazê û ê nazê Ax bê istixarê û ê nazê û ê Ax bê tengisarê û ê nazê oxê. Wey çepkekî mezin ji Elî Osman re. Her bijî Elî Osman. Saeta te xweş. Elî Osman hedefa te çi ye? Tu dixwazî bibî çi? Kala bêje. Tu dixwazî bibî dengbêjekî mezin, navdar. Hez dikim bibim dengbêj. Dengbêjekî çawa? Weke kê? Weke Şakiro, weke Reso, weke Evdal, weke xalê te yê Kemal? Wele hez dikim Weke eyne Şakiro. Eynî bibî Şakiro. Erê. İnşallah. Wellahî ew he. Tu çend kilam zanî pekî? Wela ê pê zev zanim. Ê pê zanî. Elî Osmanê delal bavê Elî Osman vir e. Silavekî bidime wî jî ew hak kurt 30 saniye em xilas kin. Bavê Elî Osman. Law ji bavê derbas bûye bi Xwedê. Belê Xwedê silametiyê bide inşallah. Cara ewil dema ku min te nas kir Elî Osman hê ez dibêjim di bi ewê de bû. Di mehê bû. Belê belê. Ez mikrofonê teslîmî bavê Elî Osman dikim bira bibêje Heso Nazê bi qitakî dawî em biqedîn. Belê ez jî qeta dawiyayê bêjim belê. Wey wax. Heso digo Nazê dewra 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 dewrê. Elê nazê mali şewitê Xazgiçî te mala bavê siyar bûne Qeledê te birîne şerbeta te xarine Wey bê bavê te te rabe bi sargerê xwe nebîne Tevî wesiyeta min te va ew e, gava ku tu diçî mala wî xelqê, eger dergûşa te ewil kurîn be, tu navê hesabê bixîne, berbêjîga wî lawê kurê kerê rûnê, derdê dilê min a xwe ra bibê bilorîne nazê. Ax vê rebenê û ê nazê û ê nazê. Ax vê sexarê û ê nazê û ê Ax vê tengezarê û ê nazê û Ax. Çavê te belekê mînanî çavê qazê singê te zimiye fela dewrê ser qerîazê te te rabe ê giyayê holikê raxe bira hesoyê hemoyê delaliyê dilê te zêwara xwedê da ê ê ê lo li ser azê axê Spas. Saeta te xweş. Osman, a kerem ke tu xatirê xwe bixwaze. Ez dengbêj Alî Osman Rûdaw TV xatirê we.